Bi bahaneya hebûna gerîlayên Partiya Karkerên Kurdistanê PKK, firokeyên leşkerî yên Tirkiye navçeyên başûrê Kurdistanê topbaran dikin. Û di encama van operasyonan de ti ziyanên canî di nava refên PKK de çênebûne û bi tenê sivîlên wan navçeyan dibin qurbanî. Doh danê êvarî firokeyên cengî yên Tirkiye derbasî navaxa başûrê Kurdistanê bûn û hejmara gund û bajarên girêdayî navçeya Sîdkaniya bi ser bajarê Soran ve ku 120 kilometr dikeve başûrî Hewlêrê de topbaran kirin û her dem bahaneya Tirkiye ew e ku xalên PKK li wan deveran hene. Niştecîyên navçeya Sîdkana başûrê Kurdistanê ragihandin ku firokeyên Tirkiye di dirêjahiya êvara Burî de bi ser navçeyê de difiriyan û dengên teqînan jî di her demekê de tê bihîstin. Li gorî niştecîyên navçeyê ku ji ber vê topbaranê tirseke mezin di nava sivîlan de belav bûye. Her wisa hate ragihandin ku hin navçeyên Çiyayê Qendîlê jî di heman demê de bi bahaneya hebûna kampên PKK hatine topbaran kirin. Ji aliyekî din ve li bajarê Zaxoyê jî ku 53 kilometr ji bajarê Duhokê ve dûr e, hate diyarkirin ku firokeyên Tirkiye êrişî hin navçeyên bajêr kirin û malên hin sivîlan topbaran kirin û ji ber metirsiya topbaranê gelek niştecîyên gundê li derdora Zaxoyê dest ji malên xwe berdane. Sivîlên gundê Zînavayê bi ser bajarê Zaxoyê ve dane zanîn ku firokeyên Tirkiye di heyama Heyvaburî de gelek caran êrişî bajêr kirin e. Û ev ne cara yekemîn e, lê taniha ti ziyanên canî nehatine diyarkirin û bi tenê ziyanên maddî çêbûne.